Helkefta Roja Cîhanî ya Geştûguzarê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li Duhokê hevdîtineka geştyarî digel 32 kompaniyên Tirkî û Iraqî saz kir. Bi merema înana geştyaran bo Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî parêzgeha Duhokê. Ev e jî tête hejmardin pêngaveka gireng ji ber ku piraniya wan geştyarên têne Herêma Kurdistanê ji naverast û jêriya Iraqê tên û ta niha hatina geştyarên biyanî zûr ya kêm e. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Geşt û Gozarê li parêzgeha Duhokê, Rêveberiya Giştî ya Geşt û Gozarê rabû bi sazkirina kongireyekê an ku hevdîtineka geştyarî digel kompaniyê di naverast û jêriya Iraqê wek kompaniyên welatê Tirkiya ku pêk hatin ji 16 kompanî ji welatê Tirkiya, 16 kompanî ji Mîsil û naverast û jêriya Iraqê bû. Evê meremê ku Geştyaran bîne di nava Herêma Kurdistanê bi giştî û bi taybetî li parêzgeha Duhokê. Şandên mêvan yên Bakurê Kurdistanê jî dene diyarkirin ku berî niha wan pê zanîn ser cihên geştyariyên parêzgeha Duhokê nebûn. Lê piştî wan seredana Duhokê kirî, navê paytextê geştyariyê Kurdistanê dane ser Duhokê. Dîsan ew pesna paqijî û ciwaniya vî bajarî dikin. Bajarê dîrokê berê ku em nav re diçûn me digot bajarekî paqij e ewqas. Wekî dîtirê me nizanibû bê çi li dîrokê heye, li Dihokê heye û çi tune me nizanibû. Lê belê piştî ku îşev îro diro va hevala pêşwazî me re kirin, rêberiya me kirin, em li vê dê gerandin, me dît ku belê Heta vêga me tiştek nas nedikir yanî me Duhok ne bi vî hewayî nas dikir. Duhok bajarekî kevnar e, kulturî ye, bajarekî paqij e û ji vir wiha de jî em dixwazin ku ji herêma Başûrê Kurdistanê em gelek însana bên nevêdirê û ji bo têkiliyê Duhokê û danûstandina Duhokê. Di vê hevdîtinê de çend girêbestek hatine îmzakirin. Ji pêxemet hemahengî û alogorkirina peywendiyan navbera kompaniyên navxweyî û biyanî de û înana geştyaran bo parêzgeha Duhokê. Di hêta zanîn Herêma Kurdistanê ya zengîn e bi cihên geştyarî, lê vî kertî pêtivî bi rêkxistin û çavdaneka baş heye. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.